Wê Tirkî li vê derê çi kin? Tirk mecbûr in di bin re bin re ew erebê ku girêdayî wê nakê û ketîbê Tirkomana û ereba û çete ê ku pê ve girêdanî wa bidê şewtandin. Li vê derê em zanin ino Îsraîl hedefa wê ya herî mezin ku Tirka ji Sûrî derxê. Tirk lingê wê nake Sûrî de çênebe ji ber çima xeteriya herî mezin ser Îsraîl e ku ev tenzîmatê îslamî wa nake Tirkî bi kar bênê bi musteqbel dijî Îsraîl. Ji ber Ewropa û Amerîka û Xerbê qebûl kir ku Tirkiye Efrînê bibe û Girê Spî bibe û Serêkaniyê bibe, dîsa wê Xerb qebûl kir ku Qesedê û hêzê di Kurda bi qewetê vegerîne. Tiştê bi qewetê çû ne bi qewetê bê navegerîne. Reke dî êvar baş hemû xwişk û birayê ku derbasî layvê bûn. Bi taybet gelek pirs ji min re hatin. Wê rojaxanakê we me behsa mesela wexta Amerîka ji me xwest ku em şerê ezroyê Îranî û Îraniya bikin li Sûrî. Wî wextî qerareke gelekî stratîcî û muhim ji Qesedê derket ku na, ji ber ku Îran di wî wextî de gelekî qewîn bû û nîzama Sûrî hayê jî hebû û Rûsya dama wanakê hemû kat kir. Di wî wextî de ku qerar standibana Ino erê tera menê tadeke gelek gelek mezin xwar bane. Me jî çi kir? Yanî ke Kurd ê Rojava wana me bi Efrînê ve girêda û serê kaniyê wana ve. Me got na, ewlewiyatê me ku em herin li Efrînê wana kê şer bikin, çima em ê çin şerê ezroyê Îraniya wana kin. Taban we dît di îlamê ereba wana de gelek derket wî wextî de ino Kurd zîran ji Îraniya re qizda wa Qesed û ew na û ew jî hevalê Îraniya ne û destê wa tê daye û film derxistin û keza û gelekî xwestin me bi wa ve girê din ku propagandeke îlamî û û şerekî bi taybet çêkin ku Îsraîl jî şerê me bike û Amerîka û xeyrî wê na bes Amerîkî bi me re bûn di wî wextî de yanî muberîratê me jî ketina serê wa de gelekî no ne em bi Îranê re ne na mesela ino em nikarin niha xwe bişewtênin me şerê tenzîmeke herî mezin kiriye. Û belkî ji dîrayê Îranê wana qewîntir jî gelek. Û navê wê hûn zanin çi bû 11 wî wextî. Fe ne ku ino em nikarin şerê vayê dî Tirkê kin. Bes ev ne ême şerê me ne şerê em herin ke murtezeqa em şerê dewletê iqlîmî wana bikin. Ême ma maf, mafa mafek heye. Û mafê me Muhimtir e taban ku em bibine destek ji dewletê dinyayê re. Taban wexta tu li vê derê tu carê bêjê na jî gelek îhtîramat e tê kirin. Li vê derê li te weke vayê dîtirkê nameyzênin ku tu murtezeqa yî. Ku no ji bo yî sîlah û ji bo yî damê û ji bo yî pera dikaribê hemû tiştî bikê. Ev nakê emreke gelek gelek muhim e. Meyzêne netîca wê nakê niha ku wî wextî de em ketibane şer de bi Îranê re û bi zîraê wana menê gelek şehîd jî dabane. Û xisaret wê gelekî mezin bane ji ber ku Îran gelek gelek bi qewet bû. Hizbullah ji Lubnanê hatibane wê şerê me kiribane. Heşdi Şabî ji Iraqê hatibane wê şerê me kiribane. Nîzama Sûrî bi xwe jî wê şerê me kiribane. Ew eşîrê Ereba ê li wê derê ku teb'ê nîzamê wan a, cemaetê Hifil û keza wan a hemû kê şerê me kiribane. Fe li vê derê qerareke gelekî muhim derket ji îdarê wî wextî gotina wan e kê em vî şerê hana kê nakin. Geleka ji min re nivîsî te wê roja ha behs kir bes ev tesîr li me nake musteqbelen ino ew jî niha dijî me rabin an ji me aciz bibin û ewna na bileks temamen îhtîrameke gelek mezin ji te re çêdike ino ru'ya te rasttir bû va Îran ket nîzamê Sûrî ket Hizbullah ket û ez ru'yê Şîî wanakê hemûkî ket bê ku ême em xwe bixine tê de û nuqtek xwîn jî û em şehîda ser vê nabidin ev tiştekî gelek gelek muhim e. Taban niha li gorî em dimeyzênin meşrû'ê Şerqil Ewsat cedîd hatiye. Îro Trump û Netanyahu beriya wêna me bi erebî me xweşik şîrove kirin û tîfaq ser parçebûna Îranê û tinebûna Îranê pê hatiye kirin û we dît niha tesrîhatê Trump derketin ino sîlahê ku gerek e û pîwist e pê Îsraîl wê hemûkî bi hemû eşkalê wî nake wê dê Îsraîl. Yanî Îsraîl wê vî vî şerê henekê karibê tenê bike. Û emr gelekî hesaniye. Bes qadatê Îranê bikujin hemû ka û we dît çilo karê îxtiyal bike bi malûmatê îstixbaratî, bi aqmar sînaîyê, bi eslîhê new'î û qunbulê herî pêşketî, bi zeka îstînaî wana kê karê bi hesanî jî qiyada Îranê bikuje. Li vir derê miletê Îranê bi xwe wê rabe, kurd in û ereb in û bilûş in û ezerî ne û xeyrî wê û xeyrî wê û Îranê parçe biyevne. Li vê derê em zanin ino Îsraîl hedefa wê ya herî mezin ku Tirka ji Sûrî derxe û Tirk lingê wê neke Sûrî de çênebe ji ber çima xeteriya herî mezin ser Îsraîl e ku ev tenzîmatê Îslamî wa nake Tirkî bi kar bêne bi musteqbel dijî Îsraîl ji ber ku meşrûê Îsraîl piştî Îranê û ezroyê Îranê û mentiqê hemûkî Tirk in. Ev tiştekî bû wadih û beriya niha min gotiye. Û ji ber wilo min digot ewa salek û heta niha jî berî min digot sal û nîvek, berî min digot du sal, niha bû salek maye ji me re. Niha belkî kêmî salekê ji 11 meh, deh meh mane wê diyar kê ew nerînê min hemû ê ser mesela Tirkî û çawa wê Tirk Bin wênakê wê werin kolin. Taban li vê derê Tirk tiştekî wanakê Sûrî de gelek nema. Bi şekilekî fermî, bi şa dinyayê hemûyê wanakê. Na dibin re bin re. Ta karê istixbaratî ye, karê mîta ye, karê şewtandine ye hûn dibînin niha dihawilênê ino çilo mabê teliyeke wênakê çi rengî destê wênakê Sûrî de bimînê. Taban Her ya muhim dijî Kurda ye. Ev tiştekî ekîd e û no ti tîfaq neqebê nawa Kurda de çênabin. Niha lê dimeyzênin em Fransî ketine dewra xwe de ya me behsa wê nakê dikir beriya fetrekê û em dibînin Amerîkî jî ketine dewrê de û ev teban hemû jî Textîta Îsraîl e. Ino divê aqalîm li Sûrî çêbibin. Divê Sûrî bi rengekî were parçekirin ku hikûmeta wê nakê ne merkezî bê û îslamî nikaribin seytarê serê bikin û hemû aqalîmê wê nakê bê sîlahê ew ê giran bin ku tehdîd ji Îsraîliya re çênebê. Li vir Tirk dijî vî tiştê henakê ne ku Ehmed Şera nêzîkî Îsraîliya bibê û protokolê aştiyê pê re imza kê. Fe Tirkê çi kin? Tirkê muhawele kin, heta niha muhawele dikin ku ew îtîfaqê di neqebêna General de û Îdara Zatî û Ehmed Şera bi hevdu Negihêne serî. Bes dewletê dinyayê wê gihêne serî. Tirk li vê derê nikarin tiştekî bikin, zehmet e. Û eskeriyên jî Tirk nema karin teherikê di nava Sûrî de bikin, ji ber emir ji wan re hat xilas û di seda Tişrînê de xwarin, ew şerê me yî Tirka talî bû. Wê Tirkê li vê derê çi kin? Tirk mecbûr in di bin re bin re ew erebê ku girêdayî wênakê û ketîbê Tirkomana û ereba û çete ê ku pê ve girêdanî wa bidê şewtandin. Ji ber ku karta wê ya herî talî ye. Yanî heta karta xwe ya eqliyata ê elewiya û filaha û wanakê ew jî îstemal kir. Hûn dibînin niha çi çêdibê muhawele dikê ku Sûrî bin guhê hev doxê. Tirk Talî talî ku dîtin ino ti çare nîne di Sûriyê û ewna de wê Sûrî agir pêxê. Wê hêlê hemû şerê hevdû bikin. Ji ber ku wê derkeve wê derkeve na bila parçe bibê Sûrî. Û Tirkî nijî ne dijî parçebûna Sûrî ye û jê re gelekî Sûrî ne giring e ku parçe bê û li parçe nebê. Bes ya herî giring e jê re ku Kurd ma tima xwe nebin. Ev e ya herî muhim ji Tirka re. Ji ber wilo şerekî gelekî mezin li pêşiya me heye. Ev ê hana Tirk nahêlin ku ji Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê Wanakê derkevin. Ew cemaetê Tirkî. Ehmed Şera jî Ti gotinî wînakê ser wanakê nameşin. Fe mecbûr e wî wextî qesedê wê bi şer şerê wanakê kê. Bes ya herî muhim ku Tirk wanakê tehf dê ku şerê me bikin. Ne em dest pê bikin. Li vê derê wexta ew şerê me bikin ewna Tirk nikarin alîkariya wa bikin ji ber ku dewletê dinyayê wê dijî Tirka li vir sekinin. Wê bêjinê de na. Gelek caran min ji wan re gotiye û daîmen jî ez vêna dibêjim, Efrîn bi qewetê çû, Efrîn wê bi qewetê vegerî. Ne bi tîfaqiya, Tirk nahêlin bi tîfaqiya ti carê jî vegerî. Serê Kaniyê û Girê Spî jî bi qewetê çûn, bes wê bi qewetê vegerî. Çilo di wî wextî de Ewropa û Amerîka û Xerbê qebûl kir ku Tirkiye Efrînê bibe û Girê Spî bibe û Serêkaniyê bibe, dîsa wê Xerb qebûl ke ku Qesedê û hêzê Kurda bi qewetê vegerînin. Tiştê bi qewetê çû ne bi qewetê bê na vegerîn. Îro we dît tesrîhatê îdara zatî yê bi xweşik. Ê Fewze Yûsif jî wexta got ku em ne zeîf in. Ka qewet em ne zeîf in. Yanî em karin hemû tiştî bi qewetê jî bi te biqênin ha. Bes em li hêviya ku em hemû tiştî aşîtiyê em ê meyzenin ke heta taliya wê nake wê gihê ku derê bi Ehmed Şera re û bi nefs el weqt bi dewletê Ê ku di neqebîna me de diçin û tên weka qezayê taban ser Fransa bû Amerîka bû. Bes ya talî çi ya? Ya talî Ehmed Şerawê bê min bin pirsgirêk nînin. Ji ber ku ew dixwaze Sûriyê hukm bike û ew destê esasen xerbê de ye. Bes ez nikarim eva çeta. Çilo Ehmed Şera bîdayeta wênekê xwe kar kir wexta Tirka berê çeta da Minbicê û da Sedat Şirînî û Cisrê Qereqozan û Kobanê kete xeteriyê de wî wextî û wî xwe kerr kir, xwe xwe kişande paş û lê meyzand got ev bibin dîsa ji min re ye û evê dî jî bibin ez ê ware tifiqim. Yanî wilo xiste serê xwe de. Got Qesedê bi ser kevê dîsa ez karim bi ware bitifiqim û na ez xwe jê derdixim ne ez bûm. Û Tirk û ev çetê hanakê bibin tarî wê li me vegerin û wê bê hikûmeta merkezî û ez ê Qazanc kim wilo. Dît Ehmed Şer şikest û Tirk di wir de şikestin Sedat Şirîn de û şikestineke pîs û ders ji Ferensa bû ha. Ferensa hişt ku Tirk şer bikin bi Qesedê re û zanîbû wê Tirkê şikin. Ji ber ku wî sîlahê destê wa de esasen Ferensî bû. Ji bo ku Tirk nikaribin careke dî Tirkê ji binî jî ku bê em ê şer kin. An em ê kevine şera de na. Te jarê xwe kir, te çi kir, tu şikestî. Destê te de nema. Divê tu derkevî ji Sûrî. Taban niha wed'ê me beriya şeş meha û niha ne weke hevdû ye. Beriya şeş meha wexta ewla hê Beşar ket û ewna em gelekî di xeteriyê de bûn. Em şev û roj nedirazan, me şerê xwe yê bi taybet jî bi wan re dikir û bi nefsil weqt Me lê dimeyzan me digo ya Rabbî bes usbu'a karê û heftiya karê û heftiya diyarê û di heftî sê heftî me digo bes sê mehê me biqedin xelas. Em ji wê merhela xeteriyê derketin ji binî jî û niha em bûne reqemek di muadela iqlîmî ya duwelî de. Tirk nema karin şer bikin û esasen hidne jî hate weqandin. Vê carê ku mesele çêbibe bi xwe Îsraîl jî wê kevê tê de û Amerîkî jî wê kevne tê de û Fransî jî wê kevne meselê de. Ji ber wilo ji ber wilo Tirkiyê muhawele kin kertê xwe yî di bin re bin re bi kar bênin û qozê xwe yî talî wê şewtênê di Sûrî de. Di vê halê de Ehmed Şera dîsa wê lê meyzênê wê bê ku Qesedê karîbû va bişewtênê ez ji wa xilas bûm ê Tirka wan a. Ji ber bil esas ew ne destî wî din e û ew bi xwe jî dixwazê Weke dibêjin sukura xwe ji desta Tirka derxî. Û heke careke dî Tirkê ev ser ketin û ew nake wela ji qeweteke gelek mezin di hundirûyê Sûrî de xilas bûm navê wê Qesedê ye. Dîsa wê nefsa tefkîrê bê. Bes çi? Wê di bin re bin re Ehmed Şera bi tehaluf duwelî bi Amerîka û Fransa û Qesedê re bê. Li vê derê çima? Ji ber ku Ehmed Şera dixwaze Sûrî hukm ke. Ya muhim ev e û hatiye ji bo wê meşrûekî bitebqênê. Ew zanê mintîqa Şerqil Furat û Efrîn û û Girê Spî û Serê Kaniyê û hemû jî neyê wî ne. Ew zanê vî tiştê hana. Berî ku were ser hukm zanê va tişta. Bes dibêjê te belkî muadele were guhartin kî teref qewîn bê bila şerê hevdû bikin hemû. Û eyna nefsa vê tefkîra herekê dike ji bo hûn zanibin. Îzen li vê derê me şerekî îcbarî beriya çar meha û pênc meha û şeş meha û hemû jî û fetra salekê jî ez dibêjim ew me şerekî herî mezin me heye mecal tê de nîne. Li vê derê bi hasanî em karine vayê çetî hene ê tirka wan e. Em hesanî karine wan ha li fikra. Em karin niha Efrînê bibin. Bes bi rengê tewqîtê ku em dest pê bikin niha xelet a. Xeleteke gelek mezin a. Na ez ê gihime bi Ehmed Şera re heta. Ta talî ez ê wî ihrac kim pêşiya Fransa û Amerîka wana ka were tîfaqê bo qeyne talî wê destê xwe re bilind ke ezmana wê bê ez dikarim bo qeynim ev ê hena ne destê min de ne. Baş e ne destê te ne kerem ke were ez û te mê şerê wa kin. We fêm kir çilo emeliya. Niha wê rûnin û vê taliyê wê war du roja rûnin bi hevdu re wê tifqin û keza wa wina dîsa wê muhawelekê mumatalê bikê. Di mesela Efrînê de teslîmê û keza Arîfa hay îstîlam kir hemza çawa keza wina wê qesed qebûl nakê vî tiştê hene. Na divê em bikevine tê de. Em bikevine tê de mana tu divê em şerê vayê dî Tirkiyê bikin. Wî wextî wê destê xwe bilind kir ji Fransa û Amerîka wana re. Ehmed Şer ji me re nabêje wê ji wan re bêje. Wê bê ez nikarim eva nav tebî Tirkî ne. Li vê derê ehlê me yê li Efrînê. Taban careke dî Tirkiyê ez dibêjim ewa ji bo di gunhê kesekî nekeve stoyê min de. Ev nerînê min î şexsî ne. Ka xortekî xwendevanî Kurd ku min serê sê sal ez hemû tiştî dibêjim wilo çêdibê û bi şehadeta dibêjim hezarê însana jî. Dîsa nerînê xas in. Li gorî ez dibînim bi vî rengê haye. Ez naxwazim gunehê kesekî bixima stoyê xwe de. Siba tiştekî dî bê, tîfaqeke dî bê wela bi hesanî vegerana Efrînê ê û baweriya min nîne bi vî tiştê hane. Divê hûn li gorî nerînê min hûn haziriyê xwe bikin. Di hundirûyê Efrînê de jî û ji dervî Efrînê jî û ehlê Efrînê ê li Ewropa û li hemû cî. Taban em Kurd hemû jî ne bes ehlê Efrînê bes bi taybet li ber ku ehlê wa di hundirû de hene. Û ez dibêjim we nîzîk ne dûr. Me şerekê bi çetê Tirka re wê hebe herî mezin. Û ez bi hêvî me hemû hesabatê xwe bikin ser vî esasê hana. Û dîsa jî em tiştekî naxisirin. Ku ne wilo weke min jî derkeve em naxisirin bilaks me hesabê xwe kir. Bes ti hesabê tiştê herî xirab bike baştir e bi gelekî eno ti hesab neke siba ew çêbibê weke min gotî. Û careke dî ez gelekî tekrar dikim, dubare dikim, ez dibêjim ew nerînê min ê şexsî ne. Ka şexsê min Selaheddîn ez wilo dibînim hel nîne ji xêra wilo pê ve û ez zanim tiştê ne bi qewetê çûyî ne bi qewetê bê navegerî. Û kurd ti carî bostek erdê xwe li cihekî nahêlin. Yanî ku ji me were xwestin hûn bikin heya talî em ê şer kin ku çi jî bibe em ê Efrînê vegerên. Ev tifkîra îdarê û hemû kesî ye jî ji bo hûn zanibin. Xeterî ser Şêx Meqsûd wana nîne. Çima? Ji ber ku Ehmed Şer'a wê bi me re bî. Ya muhim ev e. Ehmed Şer'a wê bi me re bî. Yanî Wê bê herin şer bikin li Efrînê vayê dî Tirkê û keza wana menatiqê dî Tirkê me tîfaq neqebîna wî. Yanî şerê me nem tenê ne. Ehmedê Şera bi xwe wê bi me re sekinî. Ez bo re şita dibêjim. Ji ber ku riya Ehmedê Şera nîne duwelî ye ku bi ser kevî û Sûriyê hikûm ke illa di riya Qesedê re. Gihawa. Careke dî Tirkê, ehlê me yê li Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî. Şerekî herî mezin bi çetê Tirka re heye ji ber ku Tirk wê qozê xwe yê talî avêjin. Hel ji wan re nema divê derkevin. Û mumatalê dikin û ji wan xwestin. Ji wan xwestine Fransa û Amerîka û Îsraîl û Îsraîl wa jî xist ji bo hûn zanibin ha. Tera veşartin. Gelek ji wanakê hatine kuştin jî. Lazim e derkevin. Ku derkevê ew ê muhawelekê çi rengî bê ew çetê xwe yî wa xwe dî dikê ev 14 sal e bi kar bênê. Ehmed Şer ew ê destê xwe bilind dikê ji xerbê re û ji Fransa wana re wê bêjê te ez nikarim evana. Wî wextî Amerîka û Fransa û Îsraîl wana bêjine Tirkî çênabê te tedexul bikê. Yan ev divê derkevin û biselimênin yan qesedê wê şerê wana kê. Feîzen şerekî herî mezin li pêşiya me ye. Taban şerê dî jî heye ê irhabê ê ku Tlatê Bê. Niha Tlatê Bê û min got ewa Tlatê Bê û çar nav hevdû de ye. Merhela Tlatê Bê ya me behsa wê nakî kirî û çar di hevdû de ye tu nikarî ji hevdû derxî. Geleka ji min dipirsî ino merhela di duwa gelekî berdewam kir 14 sala berdewam kir 13 sala berdewam kir. Merhela sisiya geleka min ji gotewa salek. Newlo ye tê bîra wa min gotewa ev niha heft meh çêbû newlo. Belkî berî salekê jî bê niha. Belkî berî salekê jî bê. Diyar e zû dikin wê berî salekê bê. Wexta Ehmed Şer'a ket we ji me pirsî. Merhela sisê bê kengî ye? Min got teqrîben salekê ye ji ketina Beşar el Esed. Careke dî ez ji we re dibêjim merhela sisê bê û çar di dimnê hevdû de ye. Yanî ferax di neqebêna sisê bê û çar de ne dirêj e. Heya cih de dest pê bike û merhela çara Sûrî paqij bibe ji çetê Tirka hemû ji bo hûn zanibin vîna. Û gelek cara me ev gotiye. Û ez bi hêvî me hûn hemû hesabê xwe bikin. Û xisûsen xelkê me yê Efrînê, ê ehlî wî li wir hebin, ê nasî wî li wir hebin. Haziriya xwe bikin, bi çi rengî bê ez nizanim, hûn çêtir zanin, hûn zirûfê xwe bêhtir zanin û muhrê xwe bêhtir zanin û ê li Ewropa alîkariya miletê xwe bikin û Kurd em hemû ji xwe li pişta wê ne, ev mecal tê de nîne. Qamişlo tiştek serê nîne ji binî ji bîra bikin. Ez bêvî me nama min gihawa û hûn jî bela bikin.